Daxuyaniyen jaliye keçeke o HDP ve Hatidayın prosaya çareseriye disanın rojeve. Endamê Konseya Rêvebirina Kecekê Murat Karayılan ji bo Serokomar Erdoğan gaziyek kir û got ew amadene ku di çarçoveya lihevkirina Dolmabahçeyê da dest bi müzekereyan bikin. Hevserokê HDP Selahattin Demirtaş jî di axaftina xwe ya li Newroza Amedê de bang li hikûmetê kir ku disa ew vegerin prosaya çareseriyê. Li gorî HDP derbarê prosaya çareseriyê da di navbera hikûmet û Serokomar Erdoğan da nêrînên ji hev cuda hene. Bugün itibariyle Türkiye aslında fiili olarak geçmişte Türkiye dibin xetereya vesayeta Serokkomar deye. Eger ku parlamento radarîn xwebkar bîne, partiyên siyasî însiyatifê werbigirin û hikûmet jî xwe ji vesayeta Serokkomar rizgar bike, pêkanek ku bingeheke siyasî dîsa çê bibe. Pêkanek ku havirdoreke gotûbêjan û proseyê ava bibe. Lê havirdoreke ku hem li aliyekî heyameke yekzilamî birêve biçe û hem jî em li ser çareseriya kêşeya Kurd bifikirin ne pêkan e û ne rastaqîneye jî. Yani bir tarafta işte Türkiye adım adım Partiya Desthilat AK Parti ji dibêje tekane riya vegara li ser proseyê bi cêanîna hinek şertan a jî aliyê PKK û HDP ve PKK. HDP'nin önünde şöyle bir görev var ve bu görevi hem Kürtler hem Türkler hem Kürt hem ji Türk ji HDP li benda vê yekîne ku divê hin ku bêhtir mirov nemirine xendekin di nîsa bêne girtin. Piştî vê yekî jî divê rêxistin divarê çekberdanê da rêya giştê qanî bike. Eger ku rêxistin verê pê çekirin û tekiliya vê digel proseya demokratîk bê avakirin vê hinek mafê dîsa bêne axaftin. Lê belê reşa Tirkiye ne gunceva ku ev hem li gel PKK û hem ji li gel HDP rûne û mafên bingehîn bu axive. Olabilir ama Türkiye artık hem HDP ile hem PKK ile oturup Proseya ku di navbera hikûmeta Tirkiye û PKK da di 2013 da destpêkirî ji ber pevçûnan bi dawî hatibû. Bi lêvkirina Dolmabahçeyê ku di 28 Sibet 2015 da hatibû îmzakirin, dihat payîn ku PKK kongreya xwe kom bike û dev ji çekan berde. Çavderên siyasî û şirêvekar çavêrê nakin ku demekî nêzik te proseya çareseriyê dest pê bike. Lê bêsa wê yekê dikin ku şer û alozî zirarê didin her du aliyan û dibêjin dawiya dawî dê masaya çareseriyê werê danan. Kemal Avcı, Rûdaw, Enqere.